جدایکبوونا ساڵا 1940 li bawî heftê sal li aliyekî û çend salên dawî derbaskirine li aliyekî dinin. Lewma zarokên wî her yek li welatekî bi cih bûne. Lê ew dibêje heger ji cihê xwe bilive dê vegere bajarê xwe dêrkê li Rojavayê Kurdistanê. Ewl jî ew xerîbiye ne piştî wê ne welatê maya û piştî wê mesela meselmatî belkî wê de neweka vadaya. Em naxwaze her wada. Ev der welatê maya, ev der erdê maya, ev der lûgatê maya, em ê vêdin. Ev mal jî tenê xesû bûk mane. Yê din beşek li Almanya, beşek li Rojavayê Kurdistanê maye. Lê xesû ew jî dibêje ew ji cihê xwe naçe derekê din. Lê ew venaşêre gokezeba wê ser zarokê wê dişewite. حمير أوروبانا ستيل أوروبانا كذا أنا خدي و 4 سال من هنا كردستاني كيف ما نايم هر أوروبا راستي وكيف مش أوروبا ناي بس أروح كم أوروبا بس أسناش أوروبا كيف هم بيتر في ديرته ji karê sîvîl derbasî karê siyasî bûye. Lê koçberiya ber bi welatên Ewropî ve dibîne ew yek ji metirsiyên ser çarenûsa Rojavayê Kurdistanê bigiştîne. يعني أم من هاك مرحلة يعني ديموغرافيتها تجهرتن برا أم نا ويخونك خوش أم شخورة وكو قوتيا تشيبكن أم جهرتني دنا از دوي بهورية دما جو أفملت ويكاريبي فجري اللي هي فيها جهرتنك مظن Kolaneke Kempa Domîz bêgo kes jê koçberî Ewropa bûye peyda nabe. Ev jî dike her maleke kempê navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê û welatên Ewropa bibin sê beş. Penaberên li va kempa jî heger rojekê vegeriyan Rojavayê Kurdistanê nayê wateya ku ew maliyên xwe ser yek sifrê wê rûnin. Lewma beşek jiwan koçberî welatên Ewropî bûye. Lê niha tenê maye daxwaza her malekê penaber an li Rojava ku her yek li cihê xwe jiyanekê aram derbas bike. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kempa Domîz.